ئەوان وەکو ئەوەیان لێ هاتیە تر هەر ئەوە بوو ئیبادەی کوردە. كنير جميل حسنم چالاکوانی مەدەنیم لە ناو شاری هەولێرێ پەیامی خۆم ڕاگەێنم کە پاڵپشتی هەدەپاکەم بەو مەساتەی کە بەڕاستی لە تورکیا و لە کوردستانی باشوور ڕوەداتن هەموو ڕۆژێ ئێمە ئەو شتانە دووبارە بیتەوە بەرامبەر بە تورکیا کە تورکیا ئەو هێرشانەی ئەکاتە سەر باشووری کوردستان یان ئەکاتە سەر هەدەپە بەڕاستی من پشتگیری خۆم پشتگیریانەکەم بۆ ئەوەی تورکیا هەموو شتەکانی خۆی بوەستینی بەرامبەر هەرچە پارچەی کوردستان نەکتەنیا ئەوە چونکە بەڕاستی ئەمە تورکیا جیرانمانە احترامی جیرانەگرین هەڵوێستی خۆمان کە وەکو جیرانەتی حسابیەکەین نەک وەکو دژمن سەیریکەین بەڵام دیارە ئەوان وەکو دژمن سەیری ئێماکەن کە کوردستان کە سەیرەکەن بەڕاستی ئەڵێن کوردستانە و وڵاتە و حکوومەتە و هەموو شتێکمان هەیە بەڵام ئەوان بەڕەوای نازانن بەڕاستی هەر لەسەر بەردەوامن لەسەر ئەوانەی کار و چالاکیەکانی خۆیان بەرامبەر بە کورد بۆ ئیبادەکردنی کورد بۆ لەناوبردننی کووردە و ئێمەش هەڵوێستی خۆمانەبی و بەرامبەریانەوە ئەوەستینەوە قوبوڵمان نییە بە هیچ شێوەیەک ئەو داگیرکاریە و ئەو شتانە بەرامبەر بە کورد بکەن. زۆر سپاسانەکەم. وەکو تێزانی دوو لەسەر ڕاگەشتی بویەرێکی هاتە بەلاوکردن لە مەترۆپۆلی تورکیە باژارێ ئیزمیرێ لە ێریشێکی لەسەر چالاکوانê me çêbûn ser barergahê me HDP çêbû û kesekî me medenî û kesekî endamê HDP li wê derê rastî êrişekî faşîzane hat û hate kuştin jiyana xwe ji dest e. Ji ber wê yekê jî îro hem kesê em bêjin sernavê civaka medenî nûnerê civakê û hem kesê xwediyên hezbê siyasî îro hatin serlêdanê me kirin piştgiriyê xwe ji me re diyar kirin. Ji bo yekê em spasiyê xwe ji wan re dikin rastî eva pêşkirina ji me re gelekî pêwîst e em gelekî moral û hêz jê digirin. Yani daxwaziya me ew e hemî gelê me li qarşî êrişê dewleta dagerker dewleta Türk çi êrişê siyasî dibe çi êrişê leşkerî dibe çi êrişê komkujî dibe bi her awayî li hemberê wî xwedî helwest bin bi her awayî yekîtiya xwe ava bikin û li rast yani li qarşî dewleta Türk em bêjin ewkekî bi bedena xwe bi canê xwe barîqetekî wisa ava bikin û nehêlin êrişê dewleta Türk bigîje encamê. Bi vî rengî serlêdanê me çêbûn ji doda ê sibê jî çêbe hene kesê got ji me randevû xastine hene. Yani rastî ev şiyariya ev duyarlilixa hinekî li me jî bandor kir yani tiştekî em jî li bendê ne em jî dixwazin yani hemî gelê me rewşê aha da piştgiriya hevdû bike yani hemû civak hevdû bigire û helwestekî netew diyar bike aqlekî netew tev bigere û govan êrişê dewleta Türk bişkîne şûn da vegerîne. Yani demek dirêje tenê ne em bêjin bûyera godol ser HDP qewmiye tenê ne ev bûyera ji me re bûye sedemê êşekî ne ji bo vê bûyerê jî ku em dibêjin pêwîstiya yekîtiya netewî heye netewê Kurd heye yani bi hezaran êriş li ser gelê me çêdibe her çar parçeyê Kurdistanê îro bin dagerkeriyê de ye û pêwîst e ku em merhela ku îro em hatine merhela em dibêjin merhela dawî ye kî dewletê dagerker jî ji xwe re vî rengê bernav dikin dibêjin an em ê têk biçin an em ê ser bikevin em jî wek gelê Kurd em dibêjin gelê Kurd gere îro şûn da tu nakokîkê hezbî şexsî berjewendîkî malbatî û hezbî û kesayetî nedin pêş tenê berjewendî netew bidin ber çavê xwe bi wî rihiyê tev bigerin wî aqlê tev bigerin û yekîtiya xwe ava bikin bi wî rengî em serkeftinekê bi dest bixin ku ev tişte nebe eksî wî çi dibe rastî temam destkeftiyê Kurda ê têk biçe dagerker ê bigihînin armanca xwe û destkeftê me ê bi rengekî şîwazekî têk bibin ji ber wê dîsa em bangewazî li gelê xwe dikin ji bo yekîtiya netew dest bidin hev û ser bikevin. Spas dikim.